Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Temaşevanê ezîz, em di vê bernama xwe de dîsa bi hev re ne. Înşallah em ê di vê bernama xwe de dîsa ji pey peyva 23emîn dewam bikin. Em ê di vê bernameyê de jî nuqta sêyemîn bixwînin. Li vê nuqtê de jî dîsa behsa mehasîniyek û xweşiyeka îmanê dike înşallah. Ew jî tewekkul e. Wextê ku tewekkul însan bi îmanê re bixe destê xwe, kare ji kaînatê re ji meydan bixwîne. Înşallah em ê vê heqîqetê vê gav hev re bixwînin. Nuqta sêyemîn, îman hem nûr e hem quwet e. Îman hem nûr e hem quwet e. Belê ew kesê îmana heqîqî bi destê xwe xîne, dikare ji cîhanê re meydan bixwîne. Li gora quweta îmana îmanê dibe xilas be ji eziyet û cefayê vî zemanî. Dibe tewekkeltu elallah di gemiya heyatê de, bi kemala huzûr û aramiyê de, di nav pêlên hadîsê çiyawarî de temaşa dike. Hemî giraniyê xwe teslîmî destê qudreta Qedîrê Mutlaq dike. Bi kêf û xweşî ji dinyayê derbas dibe, li berzexê bîna xwe dide. Di pey re ji bo bigihîje seadeta ebedî dikare bifire cenneta sermedî. Eger na tewekkula xwe nede ser Xwedayê Rebbul Alemîn, giraniya dinyayê ji xwe nahêle bifire, belkî ew ê wî bikişîne esfelê safilîn. Nexwe îman tewhîdê, tewhîd teslîmê, teslîm tewekkulê, tewekkul seadeta her du dinyaya dixwaze. Temaşevanê ezîz, ev der pir muhîm e. Mesela di em ê ji vir çi fehm bikin? Yanî îman çawa tewhîdê dixwaze, tewhîd çawa teslîmê dixwaze, teslîm çawa tewekkulê dixwaze û tewekkul jî çawa seadeta dareyn netîce dide, ev der pir muhîm e. Ger em virê piçekî vekin bi izna Xwedê. Îman bawerî ye. Îman baweriya bi Xweda ye. Tewhîd çi ye? Tewhîd jî yekbûna Xweda ye. Yanî em baweriya me heye ku ji Xweda pêştir ti îlah tinin. Em di kelîma şehadetê de jî em vê dibêjin ji xwe. La îlahe îllallah de jî mana wê nake ji Xweda pêştir, ji Allah pêştir îlah tinen, tinin. Malûm e Di zemanê Pêxemberê me eleyhî selat we selam de hêja pêxemberî jê re nehatibû, ew însanê di wê mintîqê de ku jiyana xwe dimeşiyan, ji wan re wextê ku em siyera dixwînin, yanî ji wan re nayê gotin kafir, ji wan re tê gotin muşrîk. Çima tê gotin muşrîk? Lewra baweriya wan êka bi Xwedê hebû. Em ji kur zanin baweriya wan bi Xwedê hebû? Mesela hinek însanê ku pêşiya îslamiyet were navê wan êka Abdullah e. Yanî evdê Xweda, Abdullah, li hinek mesela li nivîsê xwe de bi navê Xwedê dibêjin bi navê Allah, bismî Allah, bi navê Xwedê dest pê dikin. Yanî baweriya wan însana pêşiya îslamiyetê jî bi Xwedê hebû. Lê belê şerîka ji Xwedê re çêkiribûn. Baweriya wan êka bi hinek îlahê din jî hebûn. Hinek pûta ji xwe re çêkiribûn, îbadetê ji wan re jî dikirin. Yanî baweriya wan bi Xwedê hebû, lê hinek îlahê din jî ji xwe re çêkiribûn, ne bi tenê baweriya wan ne bi tenê Xwedê hebû. Yanî îman hebû, lê belê tewhîd tune bû. Hezretî Ustad li vir de dibêje çi? Dibê îman tewhîdê dixwaze. Yanî wextê ku baweriya meriv bi Xweda hebe, lazim e ku baweriya meriv bi yekbûna Xweda hebe. Yanî em bawer dikin ku Xwedê heye, lê belê Xwedê yek e. Jê pêştir ti îlah tine ne. Şertê Îslamê, sewm û selat, hec û zikat, kelîma şehadetê. Kelîma şehadetê çi ye? Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Yanî ez şehadeyî dikim ku ji Xwedê pêştir ti îlah tinin, Xwedê bi tenê ye. Dîsa şehadeyî dikim ku Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam pêxemberê Xweda ye. Yanî îman wisa tewhîdê dixwaze. Wextê ku baweriya me heye, hebe, lazim e ku baweriya me bi yekbûna Xwedê jî hebe, bi tewhîda Xwedê jî hebe. Piştî tewhîdê temaşevanê ezîz, tewhîd çi dixwaze? Tewhîd jî teslîmê dixwaze. Eger ku baweriya me bi yekbûna Xwedê hebe, ku Xwedayê vê kaînatê ew Xwedayê Teala be, Temamê kaînatê ewî xuliqandibe û li her derî be û her tişt li binê emrê wî de be, li bin qudreta wî de be, nexwe lazim e em teslîm bibin ji vî zatî re, em teslîmî Xwedayê Teala bibin, em zanibin ku her tişt li destê Xwedayê Teala de ye. Piştî vê teslîmê çi lazim e? Teslîm jî tewekkulê dixwaze. Tewekkul jî tiştekî pir muhîm e. Piştî ku însan tewekulê ji xiste distê xwe, piştî ku însan tewekulê ji xiste distê xwe, Saadeta her du dinya dibe nesîbê însan. Yanî baweriya însan hebe ku însan baweriya wî bi Xwedê hebe. Baweriya wî bi yekbûna Xwedê hebe, tewhîd hebe, piştî tewhîdê jî ku teslîmiyeta însan hebe, piştî teslîmiyetê jî ku tewekula însan hebe, piştî tewekulê Xwedayê Teala saadet û huzûra her du dinya hem ya vê dinyayê hem jî dinya piştî mirinê Xwedayê Teala saadet û huzûrê nesîbî însan dike. Qasekî din Hezretî Ustad înşallah tewekul çi ye, heqîqeta tewekulê ji bo ku em xelet fehm nekin ê wê jî ji me re bide fehmkirin. Feqet şaşî fehm neke, tewekul bil kulliye terka esbaba nîne. Yanî meriv tewekul ne ew e ku temamê sebeba, temamê esbaba meriv înkar bike. Sebeb çi ne temaşevanê ezîz? Mesela roj sebebek e. Av sebebek e. Xwelî sebebek e. Yanî sebeb ev çi ne? Ev têne ber hevê, em dirênin mesela ku dar çêdibe. Dar mezin dibe an giya çêdibe. Ji wê darê jî mesela fêkî tên ji me re. Li ber çav bela ku tav heye, roj heye, xwelî heye, gubre heye, av heye tê carna tê ber aqlê însan ku yanî ecêba ev sebeb vê darê çêdikin an ev sebeb vê giyayê çêdikin an mesela ku mesela em av nedin ew dar ziwa dibe ku em av nedin dar ziwa dibe nexwe av çêdike na li hinek dersê din de li kulliyata Rîsaleyê Nûr de Hezretî Ustad îspat dike ku sebeb sebeb tenê perde ne. Ew ewa ku li wirê îş dike dibê qudreta samedanî ye yanî qudreta Xwedayê Teala ye. Sebeb jî li wirê perde ne. Nexwe tewekul çi ye? Dibê bi şaşî fehm neke. Tewekul ne ew e ku em sebeba terk bikin. Yanî em bêjin wila baweriya min bi Xwedê heye, ji xwe Xwedê fêkiya ji me re çîne, Xwedê rizqê me çîne, nexwe em neçin cotê xwe nekin, em tovê xwe navîjin, em gubra xwe nekin, Em av nedin erdê xwe, ev nake ne tewekul e. Yanî meriv ku sebeba terk bike, ev ne tewekul e, ev xelet e. Belkî meriv esbaba wan sebeba perda destê qudretê zanibe. Tewekul ew e ku meriv wan sebeba jî perda destê qudretê zanibe. Yanî meriv bêje erê perde ne, ji destê qudreta Xwedayê Teala re ev sebeb perde ne. Û rîayet û teşebusa wan çeşîtekî ji duayê fiîlî hesab bike. Meriv bêje erê ez teşebusî van sebeba dikim, ez çim erdê xwe av didim, dara av didim, giyayê av didim, ez cot dikim, lê belê ez teşebusî van sebeba dikim, ev weka diayeka fiîlî ye. Temaşevanê ezîz înşellah em ê li bernamaka xwe de behsa diayê jî bikin. Dua Hezretî Wîsa dibê du dua hene, du çeşîdê duayê hene. Yek jê dibê fiîlî ye ku meriv bi halê xwe, bi kirina xwe, bi îş û karê xwe meriv dua dike ji Xwedayê Teala re, meriv dibê ya Rabbî va ez vî îşî dikim ti jî bide min. Yek jî dibê dua qewlî ye yanî bi zimanê xwe meriv dua dike. Îşte ev teşebûsa ku meriv teşebûsî sebeba dike, Meriv rîayetî wan dike, ev gere însan weka diayeka fîîlî zanibe. Semere û netîca wan sirf ji zatê Heq Teala bixwaze. Yanî netîcê jî ji Xwedayê Teala zanibe. Wextê ku fêkî hat, wextê ku dar mezin bû, nebêje awla min av da mezin bû. Nebêje awle min gubra baş da berê mezin bû. Nebêje wela tavê lê da mezin bû. Gere ji Xwedayê Teala zanibe. Wê netîcê jî gere ji Xwedayê Teala zanibe. Ev tev di nava mana tewekkulê de ne. Û jê bixwaze jê zanibe, mînnetdarî jî jê re bike. Yanî mînnetdariya xwe nede erdê, nede avê, nede ewra, nede baranê. Mînnetdariya xwe gere tenê ji Xwedayê Teala re bike. Ew ya tewekkul e. Nexwe tewekkul çi ye? Yanî meriv teşebusî sebeba bike, lê belê sebeba çawa zanibe? Weka perdê, perdakê ku ji destê qudreta Xwedayê Teala re perde ne, meriv teşebusî wan bike. Meriv wekî din netîcê çawa zanbe? Netîcê ne ji wan sebeba zanbe. Netîcê ji Xwedayê Teala zanbe û jê bixwaze û minnetdariya xwe jî ji Xwedayê Teala re bike. Ne ku here minnetdariyê ji giyayê re bike, ji xweliyê re bike, ji avê re bike. Bê a wila ev av tune bûna, ka min lê çi kiribûna, ev av tune bûna darê min çênedibûn. Erê çênedibûn lê belê Xwedayê Teala wextê ku ew sebeb têne ber hevê, weka wê diaya me qebûl dike, wê netîce jî dixuliqîne. Xaliq Xwedayê Teala ye, jê pêştir kes nikare bixuliqîne, jê pêştir kes nikare ji me re tiştekî bişîne. Mesela tewekul û netewekuliyê weka vê çîrokê ye. Mesela tewekul û netewekuliyê weka vê çîrokê ye. Wextekî du meriv hem li pişta wan hem li ser serê wan hatin barkirin hinek barnê giran. Ji bo gemiyeka mezin bilet standin ketinê. Yek jê çawa ketê barê xwe danî gemiyê li ser rûnişt û lê nezaret kir. Ew ê din ji ber mexrûr û bêaqil bû barê xwe dananî. Hemaqet kir yanî ehmaqî kir, jê re gotin barê xwe yî giran deyne gemiyê. Xwe rehet bike. Wî jî got, Na, ez danaynim. Dibe zayî bibe ez yekî qewî me yanî ez bi qewet im, ez barê xwe danaynime gemiyê, ez ê malê xwe li ser pişta xwe, li ser serê xwe muhafeze bikim. Dîsa jê re hate gotin, Ev gemiya Emîna Sultanî, eva me û te digire bi huzûr û aramî, hê qewîtir e, ji te bi qewettir e, xweştir muhafeze dike, belkî dewqa te here, Tu tev û barê xwe tê kevî behrê, hem çiqas hare tê ji qewetê bikevî. Ev pişta te ya xwar xwara kûs, ev serê te yî nezanê şemûs, çiqas hare ji bo van barên giran ê ji taqetê bikeve, qeptan jî eger te di vî halî de bibîne, qeptanê gemiyê jî eger te di vî halî de bibîne, yan ê bêje ev dîwane ye, dîn bûye, Ê te tard bike yan ê bêje xayîn e gemiya me îtham dike, bi me tinaza dike, henekê xwe bi me dike. Weka ku gemiya me bi kêrî tiştekî nayê, weka ku gemiya me nikare barê wî nake wî barê hindik hilgire, nikare rake, ew li pişta xwe wî barî muhafaze dike, ê bêje ev henekê xwe bi me dike, me piçûk dike, ê hingê bi te re biqeyde, ê te hepis bike. Hem tê ji her kesî re bibî pêkenîn û mesqere. Çimkî di nezer ehlê kemalê de tê bi tekebûra xwe ya eynî zeîfiyê, bi wê xurûra xwe ya eynê acîziyê, bi wê tesennu û nerastiya xwe ya eynê riya û zilletê ye tê xwe ji xelqê re bikî pêkenîn û metheke. Ê her kes bi vî halê te bikene. Piştî ev şîret hatin gotin, ew ê bêçare eqlê wî hat serê wî, barê xwe danî erdê, li ser rûnişt û got, Ox, elhemdulîllah, Xweda ji te razî be, ez ji hepsê, ji zehmetê, ji pêkenînê xilas bûm. Temaşevanê ezîz, ev mesele, ev çîrok ji bo çi? Ji bo halê wî însanê ku tewekul dike, Ew ê ku tewekul nake çawa ye ji bo ku em fehm bikin. Ew ê ku tewekul dikir çi dikir? Çawa dikete gemiyê, bilêta xwe stand dikete gemiyê barê xwe datanî serê rûdinişt. Ew ê din bêaqil li gemiyê siwar dibe, barê xwe ser pişta xwe, ser serê xwe muhafeze dike, li wir ê dibê ez ê wisa muhafeze bikim. Heye ku hinda ve, heye ku zayîf ve, heye ku tiştek jê ve, ditirse. Lê belê ew ê wirê tên jê re dibêjin bêaqil nebe. Çi qahara te ji qewetê bikevî, çi qahara ev barê li ser pişta te giran bibe. Yanî heye ku însan jî bi te bikenin, bêjin ev çi bêaqil e, hatiye li vê gemiyê siwar bûye, lê barê xwe danayîna gemiyê li ser pişta xwe wî barî bar dike. Ê henekê xwe bi te bikin, ê bikenin, wisa neke jê re dibêjin, ew dibê na, belkî ez qewîtir im, ez ji vê gemiyê bi qewettir im, ez ê li ser pişta xwe vî barî bibim û bînim. Ev ew hevalî jê re bê birê hepsê ê te tard bike, qeptan were te vîne, ê bêje ev gemiya me piçûk dike, me piçûk dixîne, henekê xwe me dike, qey gemiya me hewqa pîs e, hewqa ne baş e, qey nikare barê te hilîne. Tu bi vî halê xwe îşekî xirab dikî. Were vî barî deyne, qene em tişt pêkenînê ku însan bi te nekenin, henekê xwe bi te nekin û Kaptan jî tê nê te ceza nede te, nebêje wila ev asî ye, ev henekê xwe me dike te hepis neke, ji bo tê ji vî halî xilas bî. Ew dibêje çê, ew bîçare jî şîwînakê tê serî wî, barê xwe danî wê erdê û li ser rûnişt. Û çi dibêje, dibê elhemdulîllah Xwedê ji te razî be, ez ji hepsê, ji zehmetê, ji pêkenînê xilas bûm. Em ê çi ji vê çîrokê çi dersê derxin? Nexwe ey însanê bêtewekul, ey însanê bêtewekul, tu jî mîna vî merivî eqlê xwe bide serê xwe. Tu jî eynî mîna wî merivî eqlê xwe bide serê xwe, tewekul bike heta tu ji parsekiya cîhanê û ji ricifandina hedîsên vî zemanî û ji xotforişiyê, ji mesqeretiyê, ji şeqaweta uxrewî, ji eziyeta hepsa ebedî xilas bibî. û di riya ebedul abadê de bi rûmet û serfîraz bî. Temaşevanê ezîz, li vê dinyayê wextê ku em tewekkul bikin, çiqas em rehet dibin, ji parsekiya cîhanê em xilas dibin, ji ricifandina hedîsan em xilas dibin, ji xwedfiroşiyê em xilas dibin, ji mesqeretiyê em xilas dibin, ji şeqaweta uxrewî, ji eziyeta hepsa ebedî em xilas dibin. Çima? Lewra însan wextê ku tewekkul bike, ji xwe çi ji destê wî were dike. Çi ji destê wî were dike, diçe copê xwe dike, tovê xwe davîjê, gubra xwe davîjê, îlaca xwe dike, pişt re li mala xwe rûdinê, zane ku piştî van tişta jî ewî duaya xwe yî fîîlî kiriye, piştî van tişta jî ew ê ku rizqê wî nake jê re bişîne, Xwedayê Teala ye. Ew ê ku netîcê dixuliqîne Xwedayê Teala ye, wisa rehet e. Wekî din ku ne wisa be, tewekul neke ê çi bike, ê her tiştî ji xwe re bike eziyet û elem. Baran nê, baranê ê ji ewr bixwaze, ê bê aw baran nayê ka ez ê çi bikim, ka ez ê çawa bikim, îsal ê rizqê min were nayê, ka ê genim şîn bibin, genim ê mezin bin nabin. Wisa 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 bi van fikra ê daîma eziyetê bikişîne. Daîma ê bi ricife li binê wan hedîsa de. Lê belê wextê ku xwedî tewekul be, yanî tiştê ji distê wî were bike, wekî din jî ji Xwedayê Teala re bihêle, zanibe ku netîcê Xwedayê Teala dixulqîne, hingê hezûre hezûrek dikeve nava wî nakê, li mala xwe kare bi rehetî ji xwe re rûnê û di riya ebedul abad de jî bi rehetî kare re. Lewra me li hinek bernameyê xwe de jî gotibû, temaşevanê ezîz yanî ev dinya ku ji xwe meriv bêhuzûr be, meriv nerhet be, yanî huzûr û seadeta meriv tune be, bi kêrî tiştekî nayê. Em ê tev bimirin harin, kes li vê dinyayê namîne. Mesele ew e ku meriv zanibe meriv çima hatiye vê dinyayê. Xwedayê Teala çima me xuliqandiye, çima me şandiye vê dinyayê? Gere em çi bikin? Gere em vê jiyana xwe, em heyata xwe çawa bimeşînin? Em gere vanîka ji xwe re bifikirin û jiyana xwe, heyata xwe li gorî vana derbas bikin. Piştî ku me li gorî van fikra jiyana xwe derbas kir, heyata xwe qedand, bêzina Xwedê li heyata ebedî jî em ê hingê serbilind bin, em mehçûb nabin. Lê belê ku em îman tine be, teslîm tine be, tewekul tine be, Însan hem li vê dinyayê rezîl û mesqere dibe, hem li vê dinyayê eziyet dikişîne, hem jî piştî mirinê li heyata ebedî li ba Xwedayê Teala jî mehçûb dibe, serê xwe dixe ber xwe. Xwedayê Teala me ne li vê dinyayê ne jî li heyata ebedî li dinya dinê mehçûb neke temaşevanê ezîz û me ji wan însanê ku xwedî tewekul in me ji wanê ka bike. Xwedayê Teala bike nesîbê me teva ku em heqîqeta tewekulê di heyata xwe de karbin bidine nîşandan. Heta bernamaka din bimînin di nava xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê bin.